Çar beybûn û darek ketî. Bi sê ciha agir berda dara Umîd. Çikên agir wek sê hespan serê xwe dan hev. Wek sê gulî dar li hev şidîn. Kerpîç kerpîç dîwarek ji şewqê bi ser ket. Dilê me bi sê ciha pê ket. Tarî li ber hev çû û karvanê ronahiyê bi rê ket. Sê alaz ji agir bi kelem û gulên çavê dilê me gerî. Geh hatin gel min, geh li hevalan gerîn. Ku çû ki derê şûpa xwe hişt, tê digerî. Wekî ku heciyek ji hecê vegerî. Em wekî cinnê bextewer, ew li ser tehtê Suryanî wek perî, dimeşî, dişemitî, vedina, vedişeqitî û hildiperî. Gula bilbilê kor di dilê wî de ye, nav masiyên stûr de ye, nav bexçeyên bê destûr de ye. Ma kê dît ku bayê cism û reng daye? Geh deşt e di dilê deştîkî de, Geh berf e di dilê çiyayîkî de. Ya herî baş, tu agir bi hev de Umîd. Ma tu nabînî çiqas bilind in îşev ezmanên reşiyê. Stêrkên şevê welat çûne şênî. Dê ji me re hembêzek ewrî têrbaran bînî. Heta ku baran nebare, nasekine ev ba Umîd. Umîd agir da hev. Wek ku bêje ev him ba ye him baran e bê dev. Bilbilekî kûr xwand ji bo me strana hevîniya jiyanê û baranek şên barî li çiyayê rema bê sekin ku dixwe bidin alî li ser rêka min nesekin. Bû lehî li ser beybûnên kendala. Çar beybûnê pelşil xwe bi qiraxê çemê Dîcle de berdan nav pêla. Heta bi Heskîfê bi nav bûn, serav bûn. Zanibûn ku beybûna kom nakin masivan qet netirsiyan. Zanibûn ku ev baran Barana bilbilê kor e, ava wê ji bîrek dûr, ji sarincek kûr e. Brûskekî tehtekî qerisî qelişand li pey baranê, kevir jî hilweşîn. Merîcokekî bûça xwe hişt di bin qetek ber de, tehtê xwe guhart. Ne bûçê ne jî wî xwe lê kir xwedî piştî vê kêliyê û kesî ji vê re negot êş. Merîcûka ku curmê xwe dayî bêminet bû li hember çîkên ezmanî. Bila yê ku nikaribin dev ji boça xwe berdin bitirsin ji brûsk û zelzela êdî. Hirçek birçî darek ber wê da erdê ji bo hingivê veşirî. Necarekî ji vê darê sindoqek çêkir û navê ketinê guhart. Ev ketin ji keçikekê re kir xelat. Dara ketî emirdirêj bû ji bo telisiya malekê heta ku neviyek dûr wê neşkînê. û çenekê. Her çar beybûn berav bûn ji Heskîfê, bi bayekî baqil binax bûn heta bi bihara pêşî. Man li hêviya lehiyên nûh bi hevaltiya Dîcleya çarguh. Berî lehiya Nuh hat keçika xwedî sinduq. Xwe şûşt di nav darên gerzê de. Zuha kir laşê tazî li hember merîcokên bê boç, wek pezkoviyekî bê quç. Berî ku here qewzek peybûn çinî. Qewza wan wek guliyek zêrinî hunî. Hişk kir ew qez li hember hêlîna heçhecikê li ser stûnê herî bilind li mal, pêça bi kitanek spî danî nava sindoqê kêleka hinara. Hevîniya wan hat ya min nehat. Hesûdê dara ketî û wê qewza beybûn im. Hesûdê wê bîra bênav û dûr im. Hesûdê ava sarincek bersî û kûr im. Zanim ku nifir li gula nayên kirin. Ez tenê hesûdê bilbilê kûr im.